Dora Efrînê hat, Partiya El Wehdê raporteke nû di derbarê binpêkirinên grûpên çekdar de li Efrînê belav kir. Raport taybet e bi nahiyeyeke herêma Efrînê, taybet e bi nahiya Şera. Bajarokê Şera yan jî nahiya Şera li bakurê rojhilatê herêma Efrînê ye, 16 kîlometran dûrî navenda bajêr e. Berî sala 2018 yanî berî dagirkirina Efrînê ji aliyê Tirkiye û çekdaran ve 250 malên Kurdên resen û 1300 niştecî li wê derê hebûn. Niha piştî derbasbûna pênc salan di ser dagirkirina Efrînê û Şera re niha çi qas mane? 130 malbatên Kurd mane û 400 hawîrdeyên Ereb li Şeran dimînin. Yanî hejmara hejmara 400 ne 400 hejmara wan Ereb û hawîrdeyên ku li 400 400 400 xelkê Efrînî ne yanî ê şeran şera bi xwe ne çi qasin 130 malbat in. 160 malbat dike derdora 800 Erebên hawirde lê hatine bicîkirin. Di dema dawê de jî grûpa Melik Şah yan jî Sultan Şah jê re dibêjin ku ser bi Tirkiyê ve ye 120 mal pênc dikan firneyek 25 otomobîl evana hemû da yanî talan kirine. Traktor meselen 30 pompeyên bîran parêz mezargeha Abdul Mewlane li navçeyê talan kirine. Ji xwe re hesab bikin çi anîne serê xelkê nahiya Şera. Ne tenê ev. Bac û fîdye jî ji xelkê standine. Çi kirine? Meselen wê grûpê Sultan Şah ji 10% heta 20% bac darîbe li ser mekbesên zeytûnan li Şera ferz kirine. Gotine hûn ê ev qas pere bidin min. Yanî sedî derdora hetanî bîstan hûn ê darîbê bidin min. Li Şera ev tişt heye. Grûpa Ehrar Eşerqiyê jî 11,000 dolar fîdye li ser melayê Kurd melayê wê derê, melayê Şera melayekî Kurd e, Nûrî Billo jî ferz kiriye. Gotî hûn ê tê 11,000 dolar bidî min, bi zorê. Tiştekî din jî heye. Çi heye? Birîna daran. Ji xwe birîna daran li herêma Efrînê bûye edetek, kîjan çekdar serê xwe radike darekê dibire. Her du grûpên Sultan Şah yan jî Sultan Murad û Ehrar Şerqiyê li navçeya Şera û derdora bajarê Efrînê 145 darên zeytûnan û yên bi ber birîne. Polîsên serbazî her wiha çar ciwanên Kurd girtine, kî ne ew kesên ku hatine girtin? Şêxo Luqman Hemo, Mihemed Luqman Hemo, Şêxo Ferhat Hemo dibe ku evana ji malbatekê bin û Xelîl İdrîs birine, birine cihekî ne diyar bê belge girtine. Yani hema dest danîne ser wan kesan û ev girtine. Me hez kir em gelekî giringê didine herêma Efrînê bêguman dê min xwest vê carê em behsa nahiya Şera bikin ku yek ji nahiyeyên herêma Efrînê ye. Herêma Efrînê tevî navenda bajarê Efrînê ve jî weke zanyarî ji we re bêjim ji heft nahiyan pêk tê eger em navenda bajarê Efrînê jî weke nahiye hesab bikin.